Temaşevanên hêja êvar baş niha pirsa ku li her derê di derbarê Sûriyê de tê gotûbêjkirin danîna destûreke nû ye ji bo wî welatî. Destûra ku heta niha heye kevin tê dîtin û daxwazên hemû pêkhate û gelên Sûriyê jî pêk nayne. Opozisyon û hikûmetê navên endamên xwe ji bo destûra nû amade kirine. Stafan de Mistura jî lîsta xwe amade kiriye lê hikûmeta Sûriyê dibêje ew lîsteya Stafan de Mistura qebûl nake û pirsa destûrê jî pirseke navxweyî ye nabe bi destê aliyên derve were nivîsandin. Ji bo zanyariyên we ji dema ku dewleta Sûriyê hatiye avakirin di sala 1920an de û heta niha pênc caran destûr hatiye guhertin. Cara herî dawiyê jî di sala 2012an de hate guhertin, guhertin tê de çêbû. Ew guhertin jî bi xwe li ser bingeha destûra serdema Serokê berê yê Sûriyê Hafiz El Esed bû ku di sala 1973an de hatibû danîn. Em ê di vê dîbeyta taybet de pirsa destûra Sûriyê gotûbêj bikin. Mîvanên me wê hebin ji Şamê endamê Parlemana Sûriyê û endamê Komîteya Navendî ya Partiya El Be'es ya Sûriyê Riyad Tawus wê bi riya satelîtê li gel min be û ji Amû ji bajarê Qamişlo ji Rojavayê Stud stûdyoya me ji Rojavayê Kurdistanê Hekem Xelo hevserokê Encûmena Zagonsaz ya Kantona Cezîrê wê li gel min be. Dîsa ji Şamê parlamenterê Sûrî Welîd Derwêş wê bi min re be. Ji vê derê ji Hewlêrê jî Feysel Yûsif sekreterê Tevgera Çaksaziya Kurd û endamê Encûmena Seroketiya ENKSê wê her çar li gel min bin. Em ê bi hev re destûra Sûriyê gotûbêj bikin. Bêguman gelek aliyên cuda yên wê destûrê hene ku nivîsandina destûreke nû ji bo Sûriyê, danîna destûreke nû ji bo Sûriyê wê ji bo Kurdan jî ne tenê ji bo gelê Sûriyê yan ji bo hikûmeta Sûriyê, ji bo pêşhateya Sûriyê, ji bo Kurdên ku li Rojavayê Kurdistanê dimînin yan jî Kurdên Sûriyê jî bêguman guhertina wê destûrê gelekî girîng e. Ji Feysel Yûsif dest pê bikim. Kak Feysel dem baş niha pirsa ku di rojevê de ye pirsa danîna destûra nû ya Sûriyê ye jî hûn jî bi di endamên xwe di nava wê destûrê de yan ji nava wê lijneyê de cih digirin amadekariyên we ji bo destûrê çi ne yan jî we ji bo vê destûra nû ya Sûriyê ji bo Kurdan çi amade kiriye? Spas ji te re û ji temaşevanên hêja re. Êma amadekirina me bi du endama yek jê di riya Îtîlafê de û yek jî di Encûmena Niştîmanî Kurdî wek pêkhatekî bi serê xwe. Em îro beşdar in û du kes muhamî di komîta piştgirtinê re bi rengek fermî jî ew jî hatine îtîmadkirin. Her wiha wextê ku em beşdar in di îtîlafê de bi endamekî, rêkeftinek me jî bi îtîlafê re heye, endametiya me ew tiştê ku em daxwaz dikin di komîta destûrî de ne endamê me tenê wê xwestekê wê bike, Daxwazê Kurdî ew rêkeftina me ew ê îtîlafê timam xwedî ne jê re û her wiha jî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî jî em beşdar in di wê Komîta Destûrî de nerînek Kurdî tevayî heye partiyên Kurdî timamî li ser imze kirî em xwedî ne jê re. Berê jî Reşpelkê me gelek hene hazerkirî û em amadekirî ne ev ê fermî xeyrî fermî jî komîtê piştgirtinê hene Ê pisporê siyasî û ê qanûnî jî ê got hundir wê encûmenê de em jê re amade ne ku dest pê bibê, em wilo xwe jê re hazir dikin ku em karibin. Kak Feysel, baş e. Hûn û Îtîlafê ku hûn beşek in ji Îtîlafê li ser naveroka destûra nû ya Sûriyê hem fikir in yanî weke hev difikirin? Nerîn heta niha em Wana yek dibênin qediyek kurdî di hundirwê Sûriya de heye, ew qediya kurdî divê çareserî bibê bi awayek dîmoqratî ser esasekî îtîraf mafê miletê kurd li gor maf û hiqûqê mewasîqê dwelî. Ew rêkeftina me bware ew jî wilo difikirin û em îro jî em xwe em wa dixine ber wê îltîzamê de. Li aliyê dî jî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî bi fermî di desteya tefawudê de bi şeş pêkhateyê dîtirê re Xeyrî me em xwedî ne ji nerîna kurdî tevayî re. Em wilo dibînin îro roj roja zîtirê xurttir daxwazê kurdî welatparêzê Sûrî û dîmoqratiyê wê û ilmaniyê wê pê re disekinin. Çi ne daxwazên we ji bo destûrê? Di destûra nû de daxwazên we çi ne? Em her wextî nerîna kurdî tevayî em diqedimênin di pelkê xwe de timamî ew nerîna ku em dibînin Sûriyek welatek gelek netew e, welatek gelek ol e. Li gor wê em dibînin li gor wî awayî nîzamek demokratî federalî divê karibê bi kar were ku em jê re bişixulin, karibê mafê her pêkhatekî û di nav re Kurd wek miletekî bi jimarê xwe ê di duwaye li Sûriye û li ser erdê xwe ê dîrokî ye. Em wilo ber pê didin ku em wî mafî ew nerîna Kurdî tevayî Ya ku partiyên Kurdî timamî imza kirî li ser îro Encûmena Nîştîmanî Kurdî wê şerefê dilênê ku heta îro wê nerînê diqedimênê ser tawla mufawedata û bi kesê navdewletî re jî. Di vî warî de kes piştgiriya we dike Kek Feysel? Di meseleya naveroka destûrê de daxwazên we di destûra nû ya Sûriyê de. Meselen hûn her demê dibêjin pêwendiyên me yên navdewletî hene, li gel welatan hevdîtina pêk tînin. Ti welatekî di vî warî de piştgiriya we kiriye? Heger reşbeleke ya ew grûpê 5 zaed di do ê ku îro jî wê li Washington îro sibe jî rûnin, yek ji tiştê wayî serekî ew e ino Sûriye kine navendî. Sûriye kine navendî mavê her kesî tê de bi kar werê û bi qasî wê jî piştgirtina biryara do do pênc çar dikin û daxuyaniya Riyad ya ku em dibînin gelek tişt tê de hene li ser ava dibin li gor wî daxwazê ku em ber pê didin bi kar werê. Îro piştgirtinek dibe. Heta Rûs ê ku îro bi rengekî dî bi awayekî dîtirê dihê cara dibêjin ê me em dibînin ew rejîma ku ew welatê Sûrî ku bi awayek federalî bi kar werê em piştgirtinayê dikin û bê mafê miletê Kurd nabê. Em gavin baş me tê de avêtine û hê jî mareka siyasî xilas nebûye hê destpêk e. Lê li vê destpêkê em dibêjin heger hinek jê re hazirkirîne heta na amadekirin Encûmena Niştîmanî Kurdî jê re amade kiriye. Tiştek dî jî heye em jê re dixwazin. Baş e kak Feysel ez ê biçim ez ê biçim Şamê bêguman hîn dema me gelek em ê gotûbêj bikin. Ji Şamê wek min got mîvanê me heye endamê Parlemana Sûriyê û endamê Komîteya Navendî ya Partiya El Beis Riyad Tawus li gel min e. Kak Riyad bi xêr hatî. Wê destûra nû ya ji Sûriyê re were danîn yan na? Li Şamê li ser vê yekê çi tê gotin? Derbarê destûra nû ya ku heye, destûra ku heye ew destûr hemû dariştinên siyasî û civakî û yasayî tê de hene. Êdî ev dariştinên ku tê de hene hemû xwestek û daxwazên gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyan pêk tîne. Êdî biryara ku di Kongreya Soçî derket ji bo komîteya gotûbêjkirina destûra ku niha heyî û ev gotin gelekî zelal e. Ji ber vê yekê eger destûra niha ya Sûriyê di danpêdanê û mukurhatinê li pirjimariya siyasî dike û danpêdanê û mukurhatinê li hemû pêkhateyên gelê Sûr erebî yê Sûrî dike û û kêmnetewe li cem me tune ne û tayîfe li cem me tune ne. Eqeliyat li Sûriyê eqeliyat eqeliyat li Sûriyê tune ne. Êdî em daxwaza yekîtiya zeviya Sûriyê dikin û em daxwaza. Yanî ji bo ez vê okey. Yanî li gor ku min ji te fêm kir pêwîst nake destûreke nû ji Sûrî re were danîn. Destûra ku niha heye beşekî sereke ye ji ku ji nav destûrên cîhanê teva derneketiye. Ji li gorî bend û xalên ku tê de hatine cîbicîkirin û sûd ji hemû tecrûbe û bizavên welatên cîhanê kiriye û wergirtiye ku li hemû cîhanê hene ji çarçoveya wan destûrên cîhanî û welatên dewletên din jî derneketiye. Ji ber vê yekê em dibêjin ku hemû xalên başî Baş e ez ê biçim Qamişlo. Ez ê vê pirsê vê pirsê. Ok. Birêz birêz Riyad Tawus ez ê biçim Qamişlo Hekem Xelo li gel min e hevserokê Encûmena Zagonsaz ya Kantona Cizîrê. Kek Hekem birêz Riyad Tawus dibêje destûr temam e pêwîst nake guhertin tê de çê bibe mafê hemû kesî jî vê destûrê de heye mutewazin. Ok yanî balansek li gor gotina wî balansek çêkiriye di navara di nava hemû xelkê Sûriyê de. Hûn çawa dibînin vê gotina Riyad Tawus ku nêzîkî serkirdayetiya Sûriyê ye? Silav ji te û ji mêvanê te re û ji temaşevanên hêja re. Bi rastî gerekî riya Tawûs û rejîma Sûrî heqaiq û rasteqînê li ser erdê ê dîrokî û ê cografî bibînin. Yanî wexta ku riya Tawûs bi navê Kurda diaxive û dibêj Ereba pêve di Sûrî de tune ne, Bi rastî mixabin cihê mixabînekî mezin e. Înkara nasnama gelek netewên resen û di pêşî de miletên Kurd dike. Û pirsgirêka me di Sûrî de pirsgirêka naveroka destûrê ye. A sereke heger Sûrî destûra xwe neguhere van rastiyê dîrokî û netewan nebîne wê çaxê Sûrî ber bi Çareseriyê krîza wê nare, wê dîsê nîzama Be's û necatperestiya Be's û şêvîniya Be's întac bike, wê weke innu şey'en lem yekun, bera ev bi erebî bi ji bo xatirê kak Riyad. Em îro şerîkê Sûrî ne, qedera me hat resimandin di sedsala çûyî de, ge Sykes-Picot ew xetê xwe, xêzê xwe Li neqşeya Rojhilata Navîn xistin beşek ji Kurdistanê û beşekî miletên Kurd ma di bin neqşeya Sûrî de. Me Kurda ew neqşeye qebûl kir û me Kurda berî her kesî me têkoşîn û nîdal û xebat li hember dakerkerê Frensa kir. Li hemî ciyê ku Kurd tê de bûn ji Xûta heya Quneytira Der'a ji xwe li ciyê Kurd tê de bûn li Cizîrê, li Kobanê, li Efrînê. Em xwediyên erd in, em xwediyê vê dîrokê ne, em şerîknî heqîqî ne. Ev heşmendiya ku Riyad pê şîrove dike, îdî zimanê wê çû nayê qebûlkirin. Îro Kurd hêz in li ser erdê, îro Kurd rêxistinkirî ne, îro Kurd bi quwet in, îro Kurd hevalên wan hene. Mafê me rewa ye. Heger destûra bê van rastiyan nebîne, destûrekî lewaz e, destûrekî seqet e, destûrekî nayê qebûlkirin û heger. Hûn ê îtîrafê vê destûrê nekin, ew destûra ku niha heye li Sûrî weke Rêveberiya Xweser yanî. Helbet pirsgirêka me a destûrî ye, a nasnama kurdî tê de hebe. Heger destûra Sûrî pêşerojê nebêje, miletên Sûrî pêkhatiyê wênî sereke ê resen Kurd in, Ereb in, Turkman, Suryan, Kurd û Aşûr in, ew destûr ne destûrekî demokratî ye, destûrekî şovenîzm e. Belê, ez ê biçim cem parlamenterê Sûrî kek Ev tenewû û ev zengînbûna netewa Ok ez ê biçim cem parlamenterê Sûrî Welîd Derwêş li gel min e. Birêz Derwêş bi xêratî Şamê mîvanê min î. Sebeb çi ye ku hikûmet ji yan jî hinek nav lê dikin rejîm ku bitirse guhertina destûrê de çê bike? Ji çi ditirse? Meselen Sûriye çima guhertina destûrê qebûl nake? Meselen birêz Hekem Xelo dibêje em Kurd neteweyê duyem in li Sûriyê û mafê me jî di vê destûra Sûriyê de jî tune ye bi yekcarî. Kurd dibêje lê neteweyên din jî bê maf in di wê destûra Sûrî de. Hikûmet çima ji guhertina destûrê ditirse? Yekem tişt êvar baş, êvara te û mêvanê te baş. Hikûmeta Sûrî ji tiştekî natirse û ji amadekirin yan dariştina destûreke nû ji welat re natirse. Û berê jî destûreke nû di 2012 de destûreke nû darişt û dengdan li ser hate kirin di rapirsiyekê de li hundirê Sûriye yan jî li derveyî Sûriye deng li ser hate dan. Mêvanê te behsa neteweyan kir û pêkhateyan kir û pirneteweyan kir. Destûra ku niha heye destûreke hevterazû ye wekû ku hevalê min Riyad Tawus behs kir, ev destûra ku niha heye destûreke gelekî hevterazû ye û ne behsa ne kêm neteweyan dike, ne pir neteweyan dike, ne behsa taîfeyan dike, ew destûr behsa hevwelatiyê dike, behsa welatiyê Sûriyê dike bi hemû azadiya. Baş e, baş e, baş e bilê birêz Derwêş. Ka ez pirsekê bikim, ka ez pirsekê bikim, mafê Kurdan di vê destûra ku 2012 de hatiye guhertin çi ye? Çi mafî dide Kurdan? Belê. Yekem Kurd birayên me yên Kurd pêkhateyeke sereke ne ji gelê Sûriyê ew jî nasnameya Sûrî dest wan de heye. Çi tiştê ku mafê ku ji welatiyê Ereb yê Sûrî re heye û ji wan re jî heye me got pirnetewe û kêmnetewe li cem me tune ne. Lê birayên me yên Kurd xwestin ku xwe têxe jêr biryarên derveyî welat. A mebesta min jê biryarên Amerîkî ye. Wekû ku ez dema ku ez bi nav bikim gelekî gurbûnek heye ji bo destûreke nû bi serperiştiya navdewletî bê kirin ji bo ku navendî guncaw be ji bo hinek pêkhateyan ji birayê me yên Kurd ku dixwazin cudabûnê bikin ji vî welatî û ji desthilata dewleta Sûriyê derkevin. Hemû mafên Kurdan di vê destûra 2012 de heye. Hemû mafên welatiyê ji bo Kurdan hene. Dibêje yanî mafên Kurdan bi temamî di vê destûra nû de hene kak Feysel çawa dibînî? Yanî madam mafên we bi temamî di vê destûra Sûriyê de hene wê demê hûn çi dixwazin? Hûn çima dixwazin destûr were guhertin? Ew mafê miletê Kurdî got destûra Sûrî heta vê dema ku niha Riyad û Welîd dibêjin, erdê Kurdayî musaderekirî ji salê hefteyî ve heta niha seranserî sînor di kûrayiya 15 kîlometr de heta niha Kurd bes li xelkê dinerin erdê wa ji we hatiye standin. Heta îro ew kesê bê hewî got dibêjin hewî bûare bi hezara xortê ku xwedî şehda bê kar mane. Heta îro projeyên tinekirina Kurda li ser erdê dimeşin. Heta îro yekî bêjê ez Kurd im, heger wek berê awakî mehkeme hebane wa hewale dikin bi tohmeta ku dixwazin ji Sûrî başqe bibin. Ez dixwazim ez bibêjim Kurd berî her kesî xwediyê Sûrî ne û dawa Sûriyek demokratî ilmanî dikin wextê destûrekî dibêjin naxwazin Sûriya cide bibin. Dixwazin Sûriya ne ji hizbek tenê re bê, ne ji netewek tenê re bê. Em û Ereb û Siryan û Aşûrî û Ermen em bira ne di Sûriya de. Sûriya destûrê wê yekemînî hate danîn bingehayê fîdralî bû. Welîd û Riyad jî ez dibêjim vê meselê baş zanin. Îro jî ti mafê Kurda li Sûrî heger hebê, projeyên ku li ser Kurda tinekirina Kurda heta îro dimeşin, tevlî Kurd bûne şirîk di avakirina dewleta Sûriya ji roja ku çêbûye û heta niha. Kesek li ser wan nebûye şahid ile xebat ji bo dewleta Sûrî kirine. Îro jî wê xebatê dikin ku Sûriyak li gor her kesê netewê ku di hundirwê Sûriya de biratiyek gelê Sûrî bi hev dûr e dikin. Ne wek ku tê gotin Kurd dixwazin rengek cide bibin. Ji ber cidebûn em wextê ku dibêjin ser esasekî wextê Kurd dibêjin mavê me û mavê xeyrî me Ew cedekirina ku ji divê wa derneketiye. Mafê miletê Kurd îro qedexe ye di hundirwê Sûriya de. Proje li ser wa dimeşin. Em dibêjin destûrek ku carek dîtirê ev xwînrijandina ku Sûriya de nema careke dî bi kar were. Lê ew zemanê ku aliyek tenê hikim bike di hundirwê Sûriya de û tinekirina Kurd em ê wilo ber pê bidin bi xelkê Sûriya timam û dîmoqratî û ilmaniyê wê re bi Ereb û Kurd û Siryan, Aşûrî û Ermen timam ku em karibin Sûriya ku careke dîtirê ev grîza ku çêbûyî xwînrijandin careke dîtirê lê neyê herkandin. Birêz birêz bi dixwazim biçim Şamê cem birêz Riyad Tawus. Birêz Tawus, tu dikarî ji min re bêjî bi yek gotinê behsa Kurdan hatiye kirin di wê destûra ku tu gelekî metha wê dikî û pesna wê didî? Bi yek gotinê. Gotineke bi navê Kurdî, El Kurd, El Ekrad, El Qewmiyê El Kurdiyê, El Şe'b El Kurdî, hema nizam çik El Kurdî di wê destûra Sûriyê de heye. Ez hêvîdar im ku tu derfeteke guncaw bide min ji bo ku ez bikaribim biaxivim û ez ji bo mêvanê birêz zelal bikim. Min negotiye ku li Hesekê yan jî li vê navçeyê ji pêvî ereban tune ye. Ji ber ku ez ji Amûdê me. Ez ji Amûdê me û ez beşek im ji vî welatî. Ev bêhtir ji 15 kesên Kurd endam in di parlamentoya Sûriyê de û em nûnertiyê di hikûmetê dikin û em bi hev hev beş in di biryara siyasî de û bi Xwedê ez bi xwe Di gotina xwe de rast di hikûmeta Sûriyê û ev nerîna li dijî Kurdan li cem hikûmetê tune ye û ew di kongreyên xwe yên Kak kak Riyad ez behsa mafê mafan dikim kak Riyad kak kak deqa ez ê ez ê dorê bidim te ez ê dorê bidim te tu bi xwe ji Amûdê jî kak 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 Riyad dorê. Li Mosko jî me behsa vê mijarê kir û me gotûbêja vê yekê kir. Em dibêjin, meger em dibêjin Kurd û Kiristiyanî û Aşûrî û hemû welatiyên Sûrî ne û ev jî bihayeke wê heye. Dema ku Kurd kesê Kurd bi weke hemû kesê Sûrî di maf û erkan de tê hevşêwekirin. Çima tu daxwaza tiştekî taybet bi xwe dike? Çima tu daxwaza mafekî taybet bi xwe di destûrê de dike? Ez ji ez ji Kurdan re dibêjim çima hûn ne hevbeş in di projeya niştimanî ya Sûrî de? Kesek Kurdên Sûriyê naparêze. Sûriyên Kurd tenê dewleta Sûrî wan diparêze. Baş e, ez ê biçim cem Hekem Xello. Baş e, ez ê biçim cem Hekem Xello. Ez ê biçim cem Hekem Xello. Doktor. Destûr, destûrek di cîhanê de tune ye ku dibêje ev Kurd e yan jî ev Kiristiyan e yan jî ev Ereb e yan jî ev tiştekî din e. Ev destûrê taîfeyan nabe, nayê qebûlkirin. Ji pêkhateyên netewî yên cuda pêk tê. Tu bi xwe jî. Ji ber vê yekê ez Deqeyeke doktor, ez ez gotina xwe temam bikim, pirsa xwe temam bikim. Sûriyê. Dibêjin zeviyê ji kerema te re ez ez parêzer im, ez dixwazim ji te bêjim bi dehên biryarên awarte li Şamê û li deverên din hene, li hemû parêzgehên Sûriyê hene, ne tenê li Amûdê yan li Qamişlo yan li navçeyeke din. Êdî dema ku li ser maseyekê rûdinin dikarin bigihêjin wan xal û xalên hevbeş di hemû van pirsan de. Ez nabêjim ku demek ev ev hizir dem ser re derbas nebûye lê em dikarin gotûbêj bikin li gel dewleta Sûriyê ku ew bi xwe dewleta Kurdên Sûrî ye. Ev diktor yanî diktor Riyad tu bi xwe parêzerî okey tu bi xwe muhamî hem yanî parlamenterî li Amûdê ji dayik bûye tu ji her kesî bêtir baştir Kurdan nas dikî baş dizanî ku mafê Kurdan heqê Kurdan li Sûriyê hatiye xwarin meselen mesela pirsekê ji te bikim berî biçim cem Hekem Xelo. Sebeb çi ye navê Sûrî El Cumhuriyel El Cumhuriyel Erebî Sûrî? Ka sitem li ku derê heye? Ka ez pirsê ji te dikim ka sitem li ku de heye? Zulm li ku de heye? Bersiva me bide. Çima El Erebiyê Sûriyê berê El Erebiyê tune bû? Baş e. El Bees nav El Erebiyê xiste ser. Ez ê ez ê bersiva te bidim. Belê belê. Rê bide min belê belê ez ê bersiva te bidim. Meger derbarê me ev rehendeke neteweyî di belavokê me yê siyasî de hene. Kîja partî li cem we dawî dibe bi Kurdistanî yan Kurdî gelo em dibêjin ev rêbazeke Kurdî ye li êdî em dibêjin ku Kurd mafên Kurdan parastiye di dewletê de parastiye ji bo Bira bira Hekem Xelo vê bersiva te bide Doktor Riyad. Ez ê rê bidim Hekem Xelo kek Hekem çima bi rastî jî mesela ev jî ji min re hinekî balkêş a dibêje sebeb çi ye Kurd ji heqê xwe kêmtir li Sûriyê dixwazin bi guhertina destûra nû re. Yanî tu di wê qenaetê de yî ew tiştên ku hûn li destûrê zêde bikin mafekî zêde dide Kurdan li Sûriyê? Kak dixwîn yanî hêvî me ti demê jî bide me birêz Riyad gotina wî bersîva wî bi gotinkê got te gelek weqet dayê yanî yanî qediyakî pir muhim û giring e û xaseten du kes bi navê Kurda di berlemanê Sûrî de ne Û her du jî Be'sî ne yanî partiya Be's in û navê partiya wan El Be'th El Erebî El Îştîrakî ye yanî a Ereba ye ne a Kurda ye. Em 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 li nasnamakî Sûrî tevayî digerin ne nasnamakî li ser necatperestiyê be. Ji ber ev rastiya Sûrî ye pir pir û zengînbûna netewa û ola û medheba ye. Yanî yanî em tev li hev lî nekin em bêjin wela Ew îcraatê li Amûdê çêdibin li Şamê jî çêdibin. Na heyran çê nedibin. Ecnebî li Şamê tune bûn ji miletên Ereb. Tenê Kurd ecnebî bûn. Erdên Kurda di bin navê Hîzam el Erebî de li Cizîrê çêbû. Li Der'a çê nebû. Mamoste û muwazif û insanên welatiyên Kurd. Tu carî wezîfakî bilind di rejîmên Sûrî tevayî de ji berî Be's û piştî Be's belkî nestendin. Ev mafekî me rewa ye. Yanî heger em netifiqin heke merselenî îdarî bin wela pirsgirêknî bi muxaberata û bi qedayê mehkema tenê re bin, em ji çarçeva destûrê guhertina wê derdikevin. Destûr bêje em bêjin çi mafê me di destûrê de heye. Madam kî tu dibêji her welatîkî Sûrî Erebî Sûrî ye. Ez Kurdî Sûrî me, ez ne Erebî Sûrî me û ez îftîxar dikim bi Sûriyeta xwe. Bera kes bi ber bi cudabûnê û xefka ji meriv ve nede li ser vî esasê ez xwe na inkar nakim. Mewdûê mewdûê Amerîkana û krîza Sûrî ev şeş sal heft sal e. Pirsgirêka me bi rejîmên Sûrî ne ne ji roja Sûrî ava bûye û heta roja îro ye. Înkara miletê Kurd e û bi taybet piştî înqîlaba Be's di 63 ya de û piştî înfîsalê û wextê ku siyasetên yanî necatperestî, şofînîzm li himber Kurda û Muhammed Taleb Hîlal hevokên wî xwanê ne û diyar in ku ji tik ser erdê hatin tetbîqkirin. Riyad Riyad Tawûs û birêz Welîd ewana berî min xwendine ew hevokana. Pirsgirêka me ne pirsgirêknî îdarî ne, mafînî menî meşrû hene, rewa hene, dinya mewasîq û uhûdên diwelî giştik îtîraf dikin. Em bera ji me re bêjin sibe di destûra Sûdî de miletên Sûrî ji pêkhatiyên Ereb û Kurd û Suryan û Tirkman pêk tên û em giş Sûrî ne, her yek zimanê wî serbest e, kultûr û çanda wî serbest e, Hinekî xweser be di herîmên xwe de hinkî nenavendî hebe, ji ber navendîbûna Sûrî bi rastî gelek ziyan kir ne li me tenê li Ereba kir, li Kurda kir, li herîmên etrafa gişî kir. Îro li herîmên şerqê ji Sûrî çi çi Cizîr be, çi Dêrizor be, çi Reqa be ne tenê Kurd in. Hemû pêkhatiyên van herîma heta nuha piştî belkî 70 sal Sûrî çûye serxwebûna xwe ji bin dagirkeriya Fransa derketiye, heta nuha rejîm navê el-menatiq namiyê li wan dikin, bîmana hîn tê negihîştine, hîn negihane gelekî tiştê wan kêm in. Ew dibêjin, ne em dibêjin. 70 sal te nikarîbû Cizîr bigihanda asta Tertûs û Laziqiyê û Şamê. Belê. Tu çi Kak kak dikir? Hekem kak Tu Hekem wekî ez ê rejîm biçim çi cem dikir? Welîd Te çi Derwêş. kir? Te 70 sal te nikarîbû nasnama Kurdî nas bikira, birayê te ne, şerîkê te ne di welat de xwîna xwe li colan rijandine, xwîna xwe li li Xûta rijandin wextê ku şoreşa Sûrî bû. Hemû şexsiyatê Xûta giştik welatiyên Kurd bûn ji Hartil Ekrad bûn. Belê. Yanî bi rastî nefesekî pir xurt şofînîzm di destûra Sûrî anha de heye. Belê. Ez ê biçim cem belê biçim cem Walîd Derwîş. Kak Hekem. Bersîv be ji rastiya miletên netewên Sûrî. Belê. Yanî Kak Hekem. em çavê xwe ji rastiya qut nekin, neguherin, nezîvirin. Belê. Heta hevalê me, heta biraderê me di rejîmê de bi vê hişmendiyê bin, Bi rastî wê tu carî guhertin çênebe, krîza Sûrî û aloziya Belê. wê wê her Birêz kûrtir bibe. Birêz Welîd Derwîş, Birêz Welîd Derwîş, Birêz Hekem Xelo dibêje bêhna şofenîzmê ji ji destûra Sûriyê tê, mafên pêkhateyên ku li Sûriyê ne, bi hev re Sûriyê ava kirine, Sûriyê bi hev re parastine, di ber Sûriyê de xwîn rijandine, mafê hemû neteweyan hatiye binpêkirin, mafê ereban tenê tê de ye. Meselen tu bi xwe jî nêzîkî kurdan î tu zanî heta niha zimanê kurdî li Sûriyeyê qedexe ye, ziman qedexe ye, mekteba hedanê qedexe ye, îptîdaî qedexe ye, unîversîte tune ye. Bi hezaran kurd ji nasnameyên xwe mehrûm bûne. Tevî ku di ber vê Sûriyê de xwîn rijandine. Hûn çima dibêjin hemû mafên kurdan di wê destûrê de heye, tevî ku kek Hekem dibêje jî tiştek tune. Kurd ji hemû mafên xwe bêpar in. Hîn jî hûn cesaret dikin ku destûra kevn ya ku ji 75an de 73an de hatiye avakirin heta niha bimîne. Birêz, yekem tişt nijadperestî ne di. Wê yekê de ku daxuyanî yan destûra Sûriyê de yan jî destûra Komara Erebî ya Sûrî nijadperestî di gotina mêvanê te de ye dema ku behsa hebûna El Erebiye dike bi vî awayê ku behs dike erê em Komara Erebî ya Sûrî ne belê dixwazin ku gotina Erebiyê bidin alî ji bo xizmeta hin projeyên Dewletên dagîrker di serê wan de jî Welatên Yekbûyî yên Amerîka ye. Em ji te re dibêjin ku destûr tayfeyekê bi tena wê yan jî pêkhateyekê bi tena wê behs nake. Behsa hemû pêkhateyên Sûriyê dike. Birayê me yê Kurd bi xwe jî pêkhateyek e ji pêkhateyên gelê Sûriyê. Çima dixwazin ku Sûriyê bibin ber bi parçekirin û dabeşkirinê û rêveberiyên xwe ser ve. Ez ji mêvanê te yê birêz re dibêjim ku behsa destûrê dike ku destûr behsa federaliyê dike û cudabûn di navbera rêveberiya xwecihî heye û federalîzmê heye. Em bi eşkere û zelal dibêjin projeyeke Amerîkî heye, dixwazin hin birayê me yê Kurd dixwazin ku projeya Amerîkî li navçeyê bi rê ve bibin. We behsa mêvanên me yê Amûdê kir, Cizîrê kir, hûn dibêjin ku rêveberiya xweser gelo rêveberiya xweser bi xwe ne dabeşkirin e, parçekirin e, gelo ne cuda bûne, mixabin hin birayên me yên Kurd dîrok bi awayekî baş nexwendine. Ez ji birayê me yên Kurd, ji kesûkarê me yên Kurd re dibêjim, hûn em şanaziyê bi we dikin weke pêkhateyeke sereke ji pêkhateyên gelê Sûriyê. Hûn weke Ereba, weke Siryanan, weke Aşûriyan hûn mamele û serederî li gel we tê û hemû erk û mafên we jî weke hemûyan hene. Lê her hûn dixwazin ku hûn eger em bibêjin bi navayeke hûn navçeya Cezîrê bi nav lê bikin hûn dixwazin têxin jêr serdestiya hin grûpan û bi piştgiriya Amerîkayê tu dema behsa zimanê Kurdî dike gelo çi ziman ji bilî Çima çima baş e bara ez te pirs bikim birêz birêz Welîd birêz Welîd Derwêş baş ka ez te pirs bikim na deqeyekê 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 na deqeyekê birêz birêz Welîd Derwêş Birêz Welî Derwîş, ku ez vê pirsê ji te bikim. Sebeb çi ye ku dinya xerab bibe eger ku zimanê kurdî jî li dibistanên Sûriyê were xwendin? Dinya xerab dibe ku zarokên Sûrî ku bi zimanê xwe yê dayikê bixwînin, weke tu diçî dibistanê bi erebî dixwînî. Dinya xerab nabe eger zarokek ji Kobanê, ji Efrînê, ji Amûdê, ji Dêrîkê biçe mektebê bi zimanê xwe yê dayikê xerab bibe. Sûrî parçe dibe? Çi dibe? Na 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 birêz. Em tiştan wiha asan nekin bi vî awayê ku heye li her welatekî siyasetên perwerdekirin û fêrkirinê heye, rêbaza fêrkirinê heye. Rêbaza fêrkirin û perwerdeyê li Sûriyê dibêje zimanên biyanî ku têne wenedan Zimanên Îngilîzî û Frensî ye. Îro ez ji mêvanê te dipirsim çima zimanê Kurdî li Tirkiyê nayê dan? Gelo bêhtir ji 20 milyon Kurd li Tirkiyê tune? Nabe em berê xwe bidin bi awayekî vê mijarê gur bikin. Dibistanên taybet li Qamişlo hene, li deverên Cezîrê hene. Û zimanê kurdî tê têdan. Ew kesên ku derbasî dibistanên hikûmetê dibin û zimanê kurdî sepand û ferz kir ew bi xwe hêzên cudaxwaz in û aliyên terorîst in. Hikûmet îtîrafê pê nake, bi dizî tê xwendin. Ji bîr neke di malekê de pirtûkeke cegerxwîn ya helbestan hatiba dîtin, mixaberatan ew dibir sibê heta êvarê feleqe dikir. Kehrebe dixiste kehrebê. Yanî kehrebe dikir. Îşkence dikir, tezîb dikir. Birêz ez dixwazim biçim cem Feysel Yûsif. Kek Feysel, Gotina te ne gelekî rast e. Ne gotina te birêz gotina te Ez xwe xelkê Kobanê me. Ez li wê welatî mezin bûme. Birêz Welîd Derwêş ji bo pirtûkekê, alfabê, pirtûkeke Osman Sebrî xelkê bi dizî dibir û dianî. Li cerîdan, li cerîdat Sewra li Be's û Teşrîn digerandin ji bo ku mixaberat wê nebînin. Ez dixwazim herim cem Feysel Yûsif. Kek Feysel çi dibêjî li ser axiftina Welî Derwîş? Yek deqe ew kesê ku binpêkirina yasayê dike pêwîst e ku bê sizadan. Birêz Welîd tiştekî dibêjê ez nizanim ya ne li Sûriya ya tiştna dibêjê xerîb yanî. Ewelen. Ti roja rejîma wa rê nedaya kesek bi zimanê xwe bixwînê ne li Kobanê, ne li Efrînê, ne li Cezîrê, ne li Ezaz, ne li ti dera û evna her kes pê zanê û ji bo wê ne jî heta hinek elfebayê kurdî bi hineka re digirtin di hepsa de bi tohmeta înfîsalê. Ev yek. Di do ez ecêb dibînim em bi meselek destûrî diştexilin. Dibêjin wextê ku Sûriya Li ji Ereb û Kurd û Siryan û Aşûriya re bê navê Sûrî bê, hewya Sûrî ji va timama pêk werê, muamerek duweliya. Sûriya berê navê ne El Cemhûriye El Erebiye Sûriya bû, Sûriya berê navê El Cemhûriye Sûriye bû. Piştî ku Hizba Be'es Û piştî hikmê Wehdê ê ku hat, nû navê êna piştî merhela înfîsalê wana navê bû El-Cemhûriye El-Erebiye Sûriye. Dirya xwe yî normal re wextê ku pêş ket û destûrê Sûrî ne Emrîkan û ne xeyrî Emrîkan e, navê El-Cemhûriye Sûriye bû. Wextê ku îdeolojiyatê Erûbî hatin ê ku xwestin xelkê tune bikin Û xwestin ji alîkî tenê heta navê Sûriya jî guherandin, xeyrî wî navî tenê. Ez dixwazim bêrme bîra berêz Welîd û Riyad, em û Ereb di welatekî de em birayê hev in û ti roja jî em ê ne dijî hev bin û em wek Kurd û Ereb û Siryan û Aşûrî û pêkhatê Sûriya timam di hîndirwê Sûriya hewiya Sûrî me digihêne hev. Ê ku xwestin Di nav me de qut kin û bi alîkî tenê de îdeolojiyatê erûbî bûn ê go ê efleqî bûn ê go digotin ê go nebê tevlî erûbetê divê ji vî hindirûyê ji vî welatî celî bibî. Îro jî wextê em dixwazin Sûriyek demokratî ilmanî bere zanibê xweş zanibê em ne nile Emrîkan me ber pê didin aqil ji me re heye Sûriya ne ji alîkî tenê rê wextê em di xerîta Sûrî de ne em wek pêkhatekî di hindirûyê Sûriya em û xeyrî wê em xwedînê Sûriya timamî re û mavê miletê Kurd jî Sûriye. Belê. Ez ê biçim cem Riya Tawus. Belê. Kak Kak Feysel ez ê biçim cem Riya Tawus. Birêz Tawus, hikûmeta Sûriyê her dem her demê dibêje meseleya destûrê meseleyeke navxweyî ye, meseleyeke Sûrî Sûrî ye. Nabe destêwerdanên derve tê de hebin. Ji ber vê yekê jî lîsteya Stefan Dîmesûre qebûl nekir. Dixwazim vê bizanibim. Sûriyê amade ye li gel pêkhateyên xwe rûne ku di serî de jî Kurd Bibêje kerem kin, werin bêyî tedexulatê derve, bêyî destêwerdanên derve em bi hev re vê destûra nû binivîsînin. Hûn hazir in vê yekê bikin? Tevî danûstandinên ku niha hene, ez dixwazim bi bîra te bînim ku îtîlafa îtîlafê nedihişt ku Kurd nûnertiya wan di danûstandinên berê de hebin li Cinêv û li deverên din jî. Bawer bike, ji min bawer bike em Sûriya hemû gelekî agadar e ku ev hemû li danûstandinan amade bin ji bo ku yekbûna Sûriyê armanca wan be û yekîtiya Sûriyê armanca wan be û ev hemû mijar cihê gotûbêj û danûstandinê ne. Em em got em rasteqîneyan dibêjin. Ez spasiya mêvanê te dikim ku dibêje nasnameya Sûriyê me dicivîne. Me pirsa hevwelatiyê pirseke gelekî mezin e û gelekî rehend û dûrahiyên wê hene. Her welatiyekî Sûrî maf û erkên we hene û erk jî berî mafan in. Êdî ême em dibînin ku ev pirsa ev pirs erkê me ye. Em dema ku mafê çi neteweyekî em behs bikin û gotûbêj bikin, eger hinek li vir mafek zêde bibe yan jî kêm bibe, pêwîst e ku hevterazû ji vê pirsê re vegere. Ji ber vê yekê me nav lê kir Komîteya Gotûbêjkirina Destûrê. Em ê hemû aliyan bibihîsin derbarê û ew hirsa li ser wê dariştina guncaw ji bo vê destûrê ku bihêle armanca wê jî ew be ku em bigihêjin arezû û daxwaz û xwestekên Gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe. Eger tu vegere pêşgotina destûrê dibêje. Gelê Sûriyê gelekî şaristan e û gelekî û sedema vê yekê jî ew e ku hemû pêkhate pêkhateyan beşdarî di avakirina şaristaniya vê Sûriyê de kiriye. Nabe ku pêkhateyek bêje ku bi tena xwe Birêz Tawus, Birêz Tawus, hûn te dibêjî te ji min re got. Dema Te ji min re got 15 parlamenterên Kurd li Şamê hene. Yan jî yekî din ji serê Belê, birêz Tawus hene deqe nîveke min maye. Dikim ku em Belê, Newaya El Hesenê deqe nîveke min maye birêz birêz Tawus ez ê biçim cem Hekem Xelo ji ber ku we ew temam tewambar kirin ku li gel Amerîkiyan dixwazin tiştekî xerab li Sûriyeyê çêbikin. Destê Amerîkiyan li pişt we heye birêz Hekem Xelo ji bo nivîsandina destûreke nû ya Sûrî bi kurtî ji kerema xwe. Rêveberiya Xweser de proja me eşkere ye û hinek guftûgo di orta me û rejîmê jî diçêbûn. Du roj berê kak Dilboxîn belkî Beşar El Caferî jî pesnê wê civîna a ku li Eyn Îsa çêbû. Yek ji biryarên civîna Eyn Îsa ku çêbûn a ku di hundirê xwe de him muwalat û him opozîsyon û him wekî din Mesede dicivandin bi rêveberiya Mesedê, bi rêveberiya Meclis Sûriya Demokratî, ne Meclis Kurd Sûriyîn û Demokratiyîn. Bera ev na ev ev bang xweşik di guhê xwe xin birayê me yên Şamê. Ew ew yek ji biryarên wê em ey tewacudekî ecnebî li ser erdê Sûrî qebûl nakin. Emrîkan dibin, Tirk dibin, kî dibin? Kek Hekem, tu niyeta we tune di destûra nû ya Sûriyê de hûn ji Sûriyê cuda bibin, tu cudabûnekê jî naxwazin, dixwazin nava Sûriyê de bimînin lê Sûriyeke ne Erebî. Ne Erebî, ne Sûriyeke tenê Erebî. Ev îtîhamnî Ev îtîhamnî batil in. Evana evana necatperestî perestiyê di paş xwe de vediçêrin. Ji bo Sûrî rastiya wê neke meydanê. Em Sûrî me negotî mê perçe kin. Û heta heta federalî jî li ser zimanê Welîd Kak Welîd hat, birêz Welîd hat me doza Birêz Hekem Xelo, Kak Hekem zor zor spas derhêner dibêje em gihîştin dawiya programê. Hekem Xelo Hevserokê Encûmena Zagonsaz ya Rêveberiya Xweser ji Qamîşlo, Riyad Tawûs ji Parlamenterê Sûrî û endamê Komîteya Navendî ya Partiya El Be'es ji Şamê, Welîd Şêxo Parlamenterê Sûrî ji Şamê û Feysel Yûsif ji Hewlêrê mîvanê min bûn ser endamê Sekreteyatiya ENKS'ê. Her şad bin spas ji bo we ku we temaşe kir.